Resûlê Xwedê eleyhîsselatu wesselam rojekê Ebû Ubeyde bîn El Cerrah radiyallahu anh rêdikitin Behreynê xenîmeta. Wêdê malê misilmana heye bêjitin ey Ebû Ubeyde here wî malî bîne Medînê. Ebû Ubeyde heyna çitin ber û siharê tê vedike sihabiyek xew neketiye çavê wate. Çavê hemîşka li Ebû Ubeyde ye. Sehd kitin Ebû Ubeyde El Cerrah radiyallahu anh hat cih de hemî têne pêşka wî li mescîdê. Resûlê Xwedê dibêjin sihabîna hewa xêr e hîn vê siharê zû hîn hatîne wextê nimêjê ye dibêjitin qey hewa sehd kir Ebû Ubeyde pê malê dinyayê hat hîn ji wê çendê hatî? Dibêje belê ya Resûla keyfa me jê re hat yanî ew qo malê înan dî ji kafira standine ew mal gihaye me. Resûlê Xwedê sallallahu aleyh weselem got gelê eshabiyê min bila keyfa hewe bê, keyfa xwe xweş bînine, bila ev malê hewe jî ji hewe re mubarek bitin. Lê wellehî ez ji hewe re tirsê me ew ummetê ji berê hewe pê malê dinyayê hindî Xwedê Teala Ezze we Celle dawo ji wê çendê hesidî ketinê xwe de. Piştî hesidî ketinê xwe de jî terka dînê xwe kirin, haşa dînê xwe jî berdan. Lazim e însanê misilman nebitin ehlê dinyayê. Ji ber dinyayê bikaritin xiyanetê Xwedê û pêxemberê ji wî jî bikitin. Ji ber dinyayê bikaritin xiyanetê misilmana bikitin. Ji ber dinyayê îbadetê xwe terk bikitin, ne wek Xwedê û pêxember bitin. Ew ayeta min xwendî de Xwedê Teala Ezze we Celle dibêje me, Ya eyyuhellezîne amenû, Ey ew kesê îman înandî, ma lekum, ev çi halê hewe ye? Îzâ qîle lekum, çi dema ku hewe tê gotin, Înfirû fî sebîlîllahî, di rabin ji bo yî Xwedê herin cîhadê, ji bo yî Xwedê taet û îbadetê xwe bikin, nimêjê xwe bikin, wek Xwedê û pêxember bin, rast û dirîst bin, Îsaqeltum îlel ard, hîn mayî erdê ve, hîn erdê ve çikilayî. Femâ meta'ul heyâti fîd-dunya îllâ fî qelîl, eradîtum bîl heyâtid-dunya minel âxire, qey hewe axireta xwe berda. Hîn pê heyata dinyayê hîn razî bîne. Hal kitin heyata oxiretê ya dinyayê li ber de piçi tişte dibêjitin Xwedê Teala Ezze we Celle. Ê nexwe heger Xwedê ku me piçi tişte, dinya li ber oxiret de ne çi tişte. Çima em ew qasa ku dinya xwe şidxulîne, em zerrey mîsqal em bo oxireta xwe naşixulî ya pênc wext nimêj heqo bo me giran tê. Heta em radbîne. Hez ku êkê tişme bikitin yo. Nimêja eşo jî em bijî ka em zû bikî em ji belo serê xwe de derêxî. Da em biçidî rehet bî em vekî keyfa xwe di deqa mê nimêjê dikîne hon em nakîne hon em îcar nayê Xwedê û pêxemberî. Dema te dibêjî talabê mektebê hîn çima pê mekteba henê dixwînî? Bêje Seydo Xwedê ez dixwînim ez sipas be ez bikevim filan îşkê de ji ber çi tiştî sê milyar çar milyar 5 milyar yê miaşê stînin tu ji ber vê çendê ye. Çend sala dixwînin? 16 17 sala dixwînine. Qerimine, çin ders xwino perandine, çin li mielimê xwe, çin li xûcê xwe. Xûce me ev pirsa ez fêm nekir ku cid bû min çêke horî min bike, vê qosê xwe diqerimînin. Ji ber çi ye? Ji ber wî çar pênc milyon miaşê dinyayê ye. Siba tu siba ka zewicitin yê min xweyî xanî gihan erebekê, ji xwe heta hingê pîr bî bi 40 50 salî, êdî çi ma? Ji xwe piştî mir lê bo axretê hîn çi dikî? Pênc wext nimêjî nînitin. Çima? Demekî axret me hê tam bawerî lê neyînandiye. Hedîsa min xwendî de Resûlê Xwedê eleyhîsselatu wesselam Abdullahê kurê Umer radiyallahu anh got ez rojgê Gulanê de rê ve çû. Resûlê Xwedê robî milê min re girt piştê ve. Got ya Abdullah kun fî dunya keenneke xerîbun ew abîrî sebîl. Got dinyayê de wek êkî rêvingî be han jî wek êkî xerîb be, wek êkî misafir be got. Ji ber çi eva henê gotê? Yanî dinyayê de tu misafir î. Dinya cih misafira ye, lê dîsa çî axiretê mala te li wê tê ye. Rêvingî ye, sê çar roja ku heyî bikê du sala çend sala em çî derdê xurbetê, xerîbiyê, em dîsa zidbirîne cih xwe. Eynî welê ku ya Abdullah, bizane ev dinya jî ji te re welê ye. Tu namînî di vê dinyayê de. Abdullahê Îbnî Umer radiyallahu anh dema ev hedîsa henê rîwayet kir, got wa sehabiya jî, got heyna hîn bigihê siharê, Hêviya şev nesekinin, te vekirê tu ne gayî şev tu mirî. Heyna tu gahayî şev jî hêviya sihara xwe nesekine, te vekirê tu xew de jî tu wefat kirî, tu çûyî, hingê tu çi tu ji te nekiribidin tê xwe serî. Nexwe însanê misilman lazim e hem bo dinya xwe hem bo axireta xwe jî em ê şixulî. Heyna em behsa va tişta dikê ne ku seydan dibêjitin îcar bo dinyayê neşixulin, hema xwe bêxin mal de zikrî bikin, taet û îbadetî bikin heta hîn bimirî. Nexê hem bo dinya xwe, Hem bo axireta xwe jî em ê şixulîne. Lê em ji ber dinya xwe em axireta xwe naşewitînîne. Resûlê Xwedê eleyhîsselatu weselam rojekê dîsan li sehabiya dibêjitin, Ey gelê sehabiya, bêje heyna dinya welê ye li axiretê, hîn tiliya xwe bêxî behrikê de, behrikê de. Ew ava şilatkê namîne din wê tiliya hewe be. Aha dibêje dinya ne axiretê ne ew xwe tişt e jî. Hindî hîn qedr û qîmetê li dîkê. Ez ê înşallah vê mîsala henê jî bidim, em ê xutba xwe xilas bikî. Ez ê tiştê hûlê bêje hewe. Farz bikin min got hewe, her kê giş hewe. Ez ê her kêkê 300 400 qat trilyona ez ê di hewe. Hon jî hînê vî mazinê dinyayê. Dinyayê de gotina hewe tenê diguretin. Hîn xweyê dinyayê ne. Jina hewe bi vê heye. Ereba hewe bi vê heye. Xaniyê hewe bi vê hîn tê de ne. Zarokê hewe bi vê zarokê te zehf in. Te emrî bidî kê? Hemî kes pê te ne. Hemî kes wek te ne. Lê ev saltanata te, hikimdariya te heta 20 sal e. Hema bila seh sal bitin. Yê 20 sala seh sala hînê bî hikimdarê dinyayê. Hemî tişt bi nemrê hewa de ye. Hîn îcar ne sax nabî, çi tişt nayê serê hewa, serê hewa nayê şê, fabrîqê hewa hene, hemî tiştê hewa hene. Lê piştî va 20 sala hîn çi bikî bila we bikî. Xaniyê hewayê xira bitin çi? Zarokê hewa hemîşkê ji dev hewa berdin, yê ji dev te berdin. Jina te yê ji dev te berdidin. Ereba te yê çi din? Tê îflas kî çi tişt namîne destê te de. Tê rît û tazî mînî ber derî çi kes qet nan jî nadite, fire av jî nadite, cil û libas jî namîne li ber te, tê heta ebeden tê mînî ser riyê dinyayê. Wellay ew kesê aqil bîyê bi serî de ez vê tiştê qebîl nakim. Eya rast e 20 sala sih sala ez ê bi saltanatê dinyayê, hikimdarê dinyayê, lê piştî wê ebedîyen ez ê çawa rêt û tazî bim nêv xelkê de ez birsî me û ez ê mînî ser riyê dinyayê. Eynî dinya jî hûlê ye. Sih sala, 40 sala, 50 sala, 60 sala, 70 sala em ê mînî han em namînî, bila em xwayê hikimdarê dinyayê jî bê, malê wek Fîrewn, malê wek Qarûn jî bila destê me de bitin, lê piştî em mirî rît û taziyê me kitin bin wê erdê de çi tişt namînitin. Ne jina te, ne zarokê te, ne hijê kiriyê te çi kes dika pê te jî bêtin. Enceq emelê te yê salihê gel te bitin. Nexwe lazim e însanê misilman hûlê bitin, vî çavî veke dinyayê. Wellehî naçê bitin ji ber vê dinya henê mirov axireta xwe şewitîniyo. Tu dibêjî filan kes neçe ber dêrê xwe banqa faîzê krediyê nekişîne. Seyda ma ez çi bike hemî kes dikişînitin. Naçê bite çi çi kesê nînitin. Ew kes nayê li qebrê te te xilas nakitin. Emelê te yê te xilas bikitin. Goca Xwedê Teala Ezze we Celle me neyêxitin ehlê dinyayê. Me bêxitin ji wan kesa ew kesê hem ku dinya xwe hem ku axireta xwe şidxolitin. Ez vêya hejî bêjim dema seydayên me di eziya de weazgê bikine, weaza dikine, hinek bêjine dilê xwe de bitin çawa bitin mirov seh jî dikitin. Bêjî ya ma vêde cih weaza ye di eziyê de bêjitin. Bila weaza nekiş xwe her gav gotinayê te birînê bila weaza nekitin. Dil derê dî baxivî jî dîsa dawet kê de bi seyda were mehra min çêke seyda. Seyda mehrayê çêdike seyda lê weaza ku min neke tu weaza jî bikî aciz it bitin seyda tam mala te ava xwedê ji te razî be here. Îne xwe seydayê kî de weaza dikin. Roja înê dest me dikevitin divetî roja înê jî çar deqe sê deqe dimînitin melê dibêje Allahu Ekber nîgo cemaeta me maşallah nîgo tecrîd bitin. Hûlê naçê bitin. Heyne em sax talanekê dibîne hûlê maçik xweş bitin wek em bêjî El Klasîko ve talanê çawa bitin 90 deqa lehîzine em bêjî xwezgo çûba uzatmê jî me sih deqe dijî seyê kiriboyo. Lê seydo 10 deqa 5 deqa dirêj bikit heqo mola biya va hindî dirêj it diya hindî baxive diko rîne seydo zî were xorê em hûlê ne. Demekî em hûlê bî em ehlê dinyayê ne. Xwedê Teala Ezze we Celle me isleh bikitin.